Gundê Hewdiyan e. Ev cara duyem e me têne vê derê. Çimkî çîrokên pir balkêş ên pêkvejiyana di navbera Krîstiyan û Mislimanan de heye. Da ku hûn bi çîroka îro ya pêkvejiyanê bizanibin, lê gel me bin. Gundê Hewdiyanê tenê gundek e li sinorê qeza Soran ku Krîstiyan tê de dijîn û pêkvejiyan di navbera wan û Mislimanan de heye. Mîna çîroka pêkvejiyana du ciwanên vî gundî ku Misliman û Krîstiyan in û karekî wan yê hevbeş heye. Ramis Ezîz û Nîgar Xalid nimûneyeke pêkvejiyanê ne li gundê Hawdiyanê. Ji bilî karê wan yê hevbeş ew hevalên hev yên nêzîk in jî. Beriya ku em me bi telefonê li gel we axaft, em dizanin ku Ramis heye û Nîger heye. Lê em nizanin kî ji we Ramis heye, kî ji we Nîger e. Qamîsê di we jî wek hev in. Nizanim sutfe ye yan yan we li hev kiriye. Ew jî sutfe ye. Kî ji we Krîstiyan e, kî Misliman e? Min Krîstiyan im. Wate tu Ramis î. Belê tu jî Nîger î. Hûn çawa in halê we? Zor memnûn elhamdulillah. Spas. Me bihîst ku hûn hevbeş in hevdû re di heman karekî de. Û hûn bêjin ji kengî we re hûn bi hev re di heman karekî de kar dikin? Em li 10 sal pêş êsta bûn bi diravsê yek. Diravsê bûn. Ew peywendiyê me li serî helda. Ke hawrê bûne hawrê li heman ka de hawrê tîman zor bi qewet bû. Hestayan gotman ba kare çi bikeyn bo ewey ew hawrê tîman berdewam bê. Hestayan be dananî em dukana تا ئێستاش لەگەڵی دابی بەردەوامین. Di mesela vê dukanê de hizra kî bû yekem car ku dukanekî wisa elektrîkî û glopa vekin? Hizrî her dukman bû, bi her duk bîrokê her dukman bû ew kareman kird. Bo ewey yanî پێکەوە ژیان بەردەوام بی لەگەڵ برا مەسیحیەکە کاک ڕامز. تا ئێستاش هەر بەردەوامە و بێ ئەوەی هیچ ڕۆژێک کێشەیەک هەبێ یان ناخۆشیەک هەبێ بەردەوامین لەسەر ئەم کارە. گەلەک باشە ئەرێ پشتی کو هون بوونە دراوسێ جیران یانی 10 ساڵان دا یانی دەرسا ساڵ بەریان ها یەکسەر وا vê دوکانێ vekir یانی یان ev çend sal in؟ پاش ماوەیەک لەگەر برادەراتی دوای فکری ئیشمان کرد هەستە بە دانانی دکان. یانی برادەرەتیەوە بەریە کو هەم ببنە جیران نەبوو؟ با عیلاقەمان هەبوو. ئێک دبستان دۆ یان با عیلاقەمان هەبوو بەس 2000 دەکات بۆ جیرایمە زیاتر تێکەڵیمان هەبوو زیاتر بەقوەتی. ئەها ژبیری تو وی. بەڵێ. د مەسەلەی خێزانی دەژی تەڤلهەڤیەوە هەیە؟ عائلەمان تێکەڵیمان هەیە. ئەها بەلێ. حەتتا niha bo min behs bike we çawa sîqet û bawerî di navbera hevdu de dirust kiriye ku ev 10 sal in di heman cihekî de kar dikin? Bi xwe ta êsta ew hesabate nekiriye. Bilê ewa ziyad dête dikanê em dême dikanê hesab lekinê hesab lekinê ew ferqeman nekiriye. Bîranîneke gelekî xweş di navbera we de çêbibe eger tiştekî di bîra te de heye yadgeriyekî xweş çi heye tiştekî di bîra te de? Wela yadgerî wan zor e, dersê wan zor e bes Bilê yek nî hemû jiyan pê xwe yadgarê xweş bûye. Niha me we ji min re got we çawa hevdu nas kir di kar de. Min dikarim bo min behsa jiyana xwe û yasayî bikin çawa hûn dema xwe derbas dikin. Em biçin. بەخوای زۆربەی کات کە لە دەوامێ دێتەوە پێکەوەین لە دەرچوونمان لە گەشت و دەرچوونمەوە. گەشتان jî bi hev re dikin؟ زۆر جارێ. Belê. Hûn çi ku derê bûn û ne bi hev re؟ بەخوای برا دۆستە چیاکانی ترە گەڕانە. یانی hûn bi xêzanî bi hev re diçin yan؟ جار دەزانێ. Belê. Ji bilî ku hûn du hevalê hev du nêzîk in her wiha Bi xêzanî jî hev du nas dikin. Çi hevalên din we hene ku misliman yan krîstiyan? Bo nimûne tu krîstiyanî hevalên te û din yên hene yên mislimanan? Belê esta heval birader û şitman zor e. Li Hewdiyan esta çend gund ke esta gundî Şawirawe heye. Gundê Girxêwet heye, Bêlengir heye ke qebristanê Gundên Muslimanan e? Hemû Musliman ke qebristan me li nav gundî Musliman gundî Bêlengir Mecîdawe heye Baleşan heye ke îlaqetêşî zor zor bi quwetî biraderatî Aha ji bîlî ku hevaltiyên te he li gundê Hawdiyan hene li wan gundan jî hene. Gundane şim hene. Ez zor nek bes e min. Her pêkewe jiyan li munasebatman li tazîman li hemû şitman beşdarî wan hene. Her bi hev re ne. Zor zor. Berez Nîgar tu jî te hevalêt Krîstiyanî hene ji bilî Ku li vê derê yan ji bilî Kek Rames? Belê, biraderî Krîstiyanim zor e. Ewanê Krîstiyan li Hewdiyanî dadenîşin heman têkel têkelîm de ger heman heye. Tevliheviyê we heye. Belê. Hatûçoman heye li ger hemûyan. Serdan yek û du dekeyn. Li xoşî û nexoşî beşdarîn bi yekewe. Min pirsekî ji we kiribû lê ez dixwazim dîsa dubare. Min got niha bê guman tiştek hate bîra we. Tiştekî gelekî xweş navbera we de çêbûwe bîranînek. Nebêjin di bîra me de nîne. Niha pirsyara min bike ez ê bêjim çi rojekî herî xweş yadgariyekî herî xweş heye. Ewa wekû yadgariyek careçiyan Kak Ramis û birakê Mamosta Roma bi yekê seferman kir de Hewlêr. Li heman kat wekû êsta Remezan bû. Min bi rojî bûm ewanîş li gel min bûn. چوین و هاتینەوە تا یانی لە ڕێگا یەک دوو جار لامدا لە ڕێگا وتم کاکە من بە ڕۆژیم ئێوە بە ڕۆژی نین شتێک بخۆن ئاوێک بخۆن نیان خوارد تاکو هاتینەوە خواردن و خواردنەوە چونکی تو بڕۆژی نیان ئەم هات ئەم هاتن سەر بەیەکێت مەسەلەی سەر فتارێ هم بە هەڤرە دخۆن یان ڕۆژی وە هەیە وان کریستیانان وا داوەت کردنەش بووکم فتارێ هەمووی یەک دوو ڕۆژ لەمەوبەر من بخۆم فتارم لە ماڵە کاک ڕامسی کردیتەوە بۆ مەغرب باشە. ئەو شتانە هەیە سەردان یەک دەکەن خواردنی دەگۆڕینەوە ڕۆژانە ئەو شتانە هەیە. دەستێوە خۆش بێ. سەلامەت بیت. Li gundê Hawdiyan ku dikeve qontara Çiyayê Brados ser bi qeza Soran 750 mal hene. 80 mal ji wan malên Krîstiyanan e. Ji ber ku ti goristaneke Krîstiyanan li vî gundî nînin, ew neçar in miriyên xwe li gundekî din nêzîkî vî gundî veşêrin. Ew goristan jî goristaneke hevbeş e di navbera Krîstiyan û Mislimanan de. Em ê bi hev re biçin wê goristanê li gel me bin. Ev e goristaneke hevbeş e di navbera Misliman û Krîstiyanan de li gundê Bêlengir ku xelkên Hawdiyan jî Krîstiyanên wê derê jî tên miriyên xwe li vê derê vedişêrin. Lê di demeke nêzîk de dîwar li vê derê hatiye avakirin. Ev jî mizareke hevbeş e ku her du olan çi Krîstiyanî be çi Misliman be tê serdana vê mezarê dikin. Berêz xwe em niha min li gundê Hewdiyan bûn li wir du hevalê di hevdû ne yek Krîstiyanî yek Misliman e ku di heman kar de jî kar dikin hevbeş in hevdû ne. Behsa wê yekê kirin ku li gundê Bêlengir goristanekî hevbeş di navbera Misliman û Krîstiyanan de heye. Ji ber wê em hatin vê derê da ku em bizanibin ka dîroka vê derê zêdetir em bizanibin ev vê goristanê bû kengî vedigerê çîroka wê çi ye. Goristaneke du beş e, beşekî zor kewn e ke nazanîn mêjokey دەگەڕێتەوە چ چ تاریخێک. بەشەکەی تری ئەو لە وەختەوە دەست پێ دەکات کە ئەمە هاتینەوە گوندی هاودیان. ئیدی قەومی ئێمە هاتینە ئێرە ئەو کەنیسەکەیان دیتیە لە دەوروبەری کەنیسەکە قەبرستانی خۆیان دامەزراندوە لە بیدایەتی سەدەی ڕابردوو دەڵێن. ئەڤ دەر. بەڵێ ئێرە. یانی نها ئەڤ دەر وەکە مەزارەکە جهەکە پیروز بۆ هەردوو ئالیان سەردانە vê vê derê dikirin. بۆ چ مەبەستەک مەسیحی و هەروەها مسلمان ژی هەر کەسێکی دبێژێ ئەڤ یا me ye. Bo çi mebestek serdana vê derê dikirin? خۆی ناڵێن ئەوە یا مەیە یان ئیمە هەردووکیان ئیمانیان بەو شوێنە هەیە وەکو شوێنێکی پیرۆز دەیزانن. پێشتر تەبان دارێک لێرە هەبوو نەمایە ئەگەرە دارەکە دەهاتن خەڵکی نەک مەسیحی خەڵکی دیکەش پەڕۆ کوشتیان پێوە دەکرد. بە هەمان ڤێ دارەیە؟ نا ئەو دارە دارەکی گچکە بوو ئەلێرە بوو ئێستا دارەکە نەمایە. ئەوان پێی دەڵێن شێخ برایم. ئەمە پێی دەڵێن مار ئەوراهەم. نها من دیت تشتێک گەلەکی بارکێش لەێ دەرێ حەمۆ مێ و مۆم پێ دکەن یانی داخوازەکی وان هەیە هەر دوو ئالیان مۆم پێ دکەن. هەریەکە دێ نوێژی خۆی دەکاتن. موسلمانان ژی تێن مۆم پێ دکەن یان تەنێ. موسلمانیش لەوانەیە بێن وەڵ نەمدیتیە ئەم بەخۆم نەمدیتیە بەڵام لەوان زیاتر ناڵێم پەڕۆ کوشتیان پێرە دەبەست. مام شەریف ئەم لە گوندی هاودیان بوون بەحسە vê قەبرستانیان vê goristanê ji me re kirin gotin ku hevbeşe di navbera her du olan de. Tu dikarî bo min behsa dîroka vê goristanê bike ku Him mesîhî him muslimanan li vir miriyên xwe vedişêrin. Ema ew qebristana yanî nek li hemrê min bû, li hemrê me bi pêşew yanî fela qebrê xwe yan heyî nayî êra. Gelek ji mêj de bû. Gelek ji mêj e. Ew qebristana ew xerey lê nebû, ew tiştê lê nebû, ew qebristana ewan tew layene me ji tew layenan. Belê li jûr ve cihê ku qebristana krîstiyanan lê ye mezarekî heye, gotin mezarekî hevbeş e bo musliman û bo krîstiyanan. Ewê Krîstiyan belê behsa wê yekê kir ku Krîstiyanan mom li wê derê pê dikin weke mirazên xwe ji bo bi cî bi cî bikin. Lê Misliman bi çi mebestek serdana wê mezarê? Ba Xudayê da ema dibên ewa dêra Şêx Brahîm ye. Ewî şebên dêra Pela ye. Dêra Pela ye da ema pêşa li pêşê ew çi hewa kirê baş min darê xwe tinane serê jin û min a bi xwe tane serê eweyane kirin xweşa tinane serê. Û her wiha ew ê Krîstiyanê behsa yekê kir ku Mislimanan dibin alîkar ji wan re dema ku miriyên xwe vedişêrin. Erê wela. Hûn bi çi alîkariya Bi Xwedayê de ema cîranekiya. Xwedê me ne, Xwedê bê zerin û bê ewe ne pêwîst e eger mirdêkiya mird û bîn ema ji hawkariyan bikin û biansîne navê û heta mirdê xwe şêrin û. Wekû ku we dît, pêkvejiyanek di navbara olên Krîstiyan û Mislimanan de li vî gundî heye. Her wiha goristaneke hevbeş di navbara her du olan de heye. Di xelekên bê de em ê behsa çîrokên din ji we re bikin. Di xêr û xweşî de bimînin.